Hediya Şemo, Mineseqiya Yekîtiya Jinên Êzîdî Rojava, Şaxê Cezîrê. Niha ji bo êrîşên ku tên ser xelkê Şingalê di dema dawî de em karin hinkî vegerin kûraya dîroke çiqasî ev gel ferman hatiye serê wan, çiqasî qirkirin hatiye serê wan lê wan terka ola xwe û terka ola xwe nedane. Fermanê ku hatin ser gelê Êzîdî ne hindik bûn lê fermana herî dijwar ku li pê çavê hemû cîhanê bû ku cîhan jî şahidê wê qas dijwariya fermanê bû. Fermana 2014 sisê meha heşt ku hatî ser xelkê Êzîdî ku qaşo em bêjin Şingal wekî perçekî hem ji dewleta Iraqê jî hem jî di bin serweriya hikûmeta herêmê de bû lê me dî Di navbera şev û rokê de ew qas hêzên ku di wir de bûn parastina Şingalê kin çin hêzên pêşmerge bin çi jî hêzên hikûmeta Iraqê bin pişta xelkê Şingalê berdan xelkê Şingalê rû bi rû di fermanê de hiştin qirkirin, koçberî, talankirin, xerakirina mala, destdirêjiya ser jina di encamê de jî em bêjin 6000 jin û keçê Êzîdî ketin destên çeteyên DAIŞ'ê wekî xenîme ji xwe re dîtin yanî Çiqasî jî em bêjin dijwariya vê fermanê hebû, em nikarin wî heqî bidinê de ku ew ew xelk wilo man ku koçber bûn ku xwe xwe spartê bûn hêz nalê wê wê hêzê nikaribû wan biparêze. Em zanin şervanên azadiyê ku bi hawara xelkê Şingalê ve hatin, xelkê Rojava ku xwe xistin mertalê zindî ji bo xelkê Şingalê derbasî Rojava bibin bi hemû hêza xwe bi hemû qewetê xwe zarokê Rojava di ber Şingalê de şehîd ketin lê dîsa Şingal piştî wê qasî koçberiyê wê qasî dijwariya fermana 2014 a dîsa xwe li ser lingê xwe hişt dîsa xwe rêxistin kir soz dabû xwîna şehîdê xwe soz dabû ku heyf û tola keç û dayikê xwe hilînin xwe rêxistin kir ji hemê milavan be ji milê eskerî ve Hêzên parastina yên yên hem ê xweser wekî jin hat nava kir hem jî hêzên YCŞ'ê hat nava kir hem jî Asayîşa Êzîdxanê hat ava kir hem ji milê jin ve Tevgera Jinê Êzîdxanê hat avakirin ji bona jin karibin xwe rêxistin bikin. Yanî ku gelê Şingalê berê jî rêxistin kiribe berê jî perwerde kiribe belkî ew qas ferman ew qas dijwarî nehatibû nehate ser ser wan lê mixabin Xelkê ku em bêjin kesên hêzên di wir de ku Şingal parastin, nehiştin xelkê Şingalê çavbal bibin, xwe xwe rêxistin bikin, xwe perwerde bikin ji bona ku bibin em bi hêsanî êrîşî wan bikin. Lê xelkê Şingalê piştî wê fermanê xwe xwe rêxistin kirin, saziyê xwe ava kirin, rêveberiya xweser ya Şingalê hate avakirinê, şehîd di ber oxira Êzîdxanê de dan. Lê ev jî li wan xwe nexweş hat ku em bêjin gelê Êzîdî di Şingal de bibe xwedî statû, bibe xwedî rêveberiya xweser. Êrîşên cûr be cûr yanî rojane êrîş ser wan hebûn. Her êrîşkî wekî fermankê bû li ser gelê Êzîdî em bêjin êrîşên Xanesorê ku pey fermanê re hebû, êrîşên ku li ser pêşengê civaka Êzîdî kir em bêjin ji Mamzekî em karin dest pê bikin wekî pêşengê civaka Êzîdî ku hatibû şehîdkirin em bêjin pey wî re jî Hevalê Zerdeşt wekî em bêjin wekî fermandarkî di Şingalê de ku xortên Êzîdiyê Şingalê rêxistin kirin ji bo parastina xwe bikin ji bo ola xwe biparêzin ew jî hat bû hedef hat şehîd xistin. Hevalê Seîd û biraziyê xwe jî ew jî bûn hedef. Hevalê Seîd jî wekî pêşengî civaka Êzîdî bû. Di vê dema dawî de jî me dît hevalê Merwan jî Hat şehîdkirinê. Em bêjin hevalê Merwan jî wekî hevserokê Rêveberiya Xweser yê Şingalê bû. Ew jî ji bona ku careke dê ew ferman newê ser gelê Êzîdî, gelê Êzîdî rêxistin kir. Hem milê eskerî jî hem milê medenî jî hatibûn rêxistinkirinê. Yanî em bînin ev civak çiqasî xwest xwe perwerde bike, çiqasî xwe xwest xwe zane bike dûrî fermanê bê lê timî jî nerazîbûn ji milê ji milê gelek kesa va bûn em bêjin ê ku Destê wan di xwîna xelkê Şingalê de hebû. Leyla Îbrahîm, Hevseroka Mala Êzîdiya li herêma Cezîrê, ji bo va êrîşê dewleta Tirkiya hovana ku li ser Şingalê em şermezar dikirin bi navê xwe bi navê hemû Êzîdiya. Bi rastî ev êrîşa ku li ser Şingalê em bêjin ne êrîşa yekemîn e ev Bû çend sal e va êrîşe didê ser miletê me Şingalê. Mixabin em dibînin jî çi dewletê navnetewî jî û hemû dewletê hewîrdorê wê jî em dibêjin pêr alîkar e. Mixabin ji ber ku ev êrîşê tên ser Şingalê dixwazin Şingalê tune bikin yan jî miletê Êzîdî li wê dê tune bikin. Belkî xuya ye têr nebûne ku ji fermana 2014 an jî fermanê berî niha ku 74 ferman hatin serê miletê Şingalê an jî bi giştî yanî bêjin ê Êzîdiya dixwazin yekane va êrîşê ku tên ser wan jî çi yekî ku wilo li nav me de wek bibê rêveber anî xuyayî jî dewleta Tirk êrîş dike û wan şehîd dixe. Bi rastî jî ev êrîşê ku tên jî ez bawer nakim ti kes wek xwedî ojdan bê jî tehmûl bike. Em dixwazin tim jî bêjin wek miletê Êzîdî em tim aştîxwaz in, em dijminê kesî naxwazin. Niha em dîn ev êrîşê ku li cem me jî me dîn mixabin em bêjin hikûmeta Bexdayê jî ti xwedî lê Êzîdiya derneket ne ew ne hikûmeta Erbêlê jî yanî ew tenê wilo hiştin. Heta em caran dibêjin yanî belkî destek jî dinê de ku çilo meselen miletê Şingalê Êzîdiyê me bêjin Xelkên bêjin Iraqî ne yanî ji dewleta Iraqî ne ku kes piştgiriya wan derneket û heta wextê ku êrîşa DAIŞ ku hatî ser wan jî ti kesî ew pa neparastin. Piştî va êrîşa û va komkujiyê ku tên serê wan Xwedî rêxistin bûye, xwedî hêz bûye. Bi rastî jî em jî gelkî pê kêfxweş in çi em çima tim dibêjin ji xwe em wek êzîdî li ku dê bin her em ê hevin jî û em tim jî em piştgiriya miletê xwe yê Şingalê dikin, piştgiriya hêza wê dikin, piştgiriya meclisa wê dikin ku îro mecliska bi rêxistin çêbûye li nav Şingalê.